Heval destpêkê deqek rêzgirtin li ser riha şehîd Emre. Şehîd rêberê tekoşîna me ne şehîd saxin ti cayî namirin. Wek Yekitiya Ciwanên Êzdî, wek Yekitiya Jinê Ciwanê Şingalê min di vê dirê komxebate min di vê dirê amade bûyne ji bo azadiya Rêber Apo ji bo heke ku di vê mehê de komplo li ser Rêber Apo hate çêkirin em kom bûyne û sa me sê semîner dan yek jî ciwan û serokatî yek jî êzdatî û serokatî û yek jî jin û serokatî. Di vê derê de vê demê em ê çawa meselen em ê kar û xebatê xwe bine meşandin hîn xurtir bikin ji bo azadiya Rêber Apo ev fîzîkî çi tê xwestin em bikin. Di vê derê de me ev mijar nirxandin û her wisa li ser jin jî re jin meselen ê çi bike meselen xeyala Rêber Apo ya yekemîn heke ku ji zindana Îmraliyê derkeve bête Şingalê. Mesela em em çiqas mesela em berxwedanê dikin, em tekoşînê dikin mesela ji bo vê xeyala Rêber Apo ji bo mesela azadiya Rêber Apo ya fîzîkî her wisa gelek mijar hatine nîqaşkirin û hatine nirxandin. Bi rastî jî heger ku mesela em bijin di vê dirê em kom bûyne wek kom xebat û heke wek rêxistina ciwana em di vê dirê Em di ser Rêber Apo, di ser azadiya Rêber Apo û xwe kûrkirina di vî fikrî de û xwe her wisa ji fermana û êrîşa parastin di nava vî fikrî de heke ku em îro nîqaş dikin, em digihine hilekê, em digihine encamekê ew jî bi saya Rêber Apo, bi saya Rêber Apo ye. Û heger ku em bîjin heger ku ke îro Rêber Apo neba jin jî wê neba. Ji bilî Rêber Apo kesekî negote jinê tu karî ta îradeyî behorî min behoriya min bi te heye. Tu karî di jiyanê de û di dinyayê de ka çi cih bê û çi xebat bê Dikarî cihê xwe di nav de bigirî. Kesekî negot ji bînê Rêber Apo her kesê heke ku hat jin kiçikir dî netêla jinê ji mal derkeve zilm û dexta heke li jinê hate kirin dê meselen bi fikrê Rêber Apo em roja îro dibînin heke ku çawa meselen zap Metîna Avaşîn berxwedaniya a meselen a jina û di Şengalê di Rojava di hemû dinyayê de Di ser vî fikrî mesela jin xwe perwerde dike, xwe rêxistinê dike û ji bo azadiya Rêber Apo em bijîn wekû jin. Ji bo azadiya Rêber Apo wekû jin em ê xwedê li Rêber Apo derkevin, em ê Rêber Apo azad bikin. Weke çawa gotineke Rêber Apo ye bijê heger her kesî terka fikrê min da, jin terka fikrê min nade ji ber dexta hera mezin e heke ji jinê bûyî û fikrê serokatî roja îro wek hile jî re. Yanî jin bi wî fikrî xwe nas kir, xwe nû kir, xwe zane kir, xwe perwerde kir û jin kete wê feqê de heke ku hewqas dext û zilim lî dibe ji bo wêkê jî tu carî meselen wek jin em em terka vî fikrî nadin û em ê xwe di vî fikrî de kûr bikin û xwe xurtir bikin û em îdia û biryareke gelekê xurt in heke ku em Vê salê bûne sala azadiya Rêber Apo. 74 ferman bi serê civaka Êzdî de hatîna. Hewqas qetil'am, hewqas êrîş, hewqas ji axa xwe dûrketîna. Em bijîn yekî heta niha heta roja îro jî em bijîn yekî xwedî civaka Êzdî derneketiye. Yekî mesela bijîn hestên civaka Êzdî an jî êşa civaka Êzdî dernexistiye, negotiye ka Ha civaka Êzdiya her wisa bi cîhanê nedaye naskirin, her wisa bi hemû însanetiyê nedaye naskirin derveyî serokatî. Mesela bijin rixmê hewqas sal Rêber Apo li zindana Îmraliyê de 24 sal in bi tena serê xwe li wê dirê berxwedanî ka tekoşîna here meztir li wê dirê dem aşandin. Rixmê ewqas tecrîd û em bijin zehmetî ku dikeşê jî Her tim gotineke serokatî heye dibêje xeyalekî min bi tenê heye. Rojekê ji hepsê derketim ez ê biçima serê çayê Şingalê. Ez ê dixwazim civaka Êzdî bibînim. Ez dixwazim gelê Êzdî nas bikim. Yanî hew qasî em bêjin rêbertî mane daye civaka Êzdî hew qasî xwestiye ku civaka Êzdî ev xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Her wisa jî em bêjin mînaka wê beriya fermanê ye. Em bêjin 2010. Çawa Rêber Apo em bijin mihamiyê wî çûna bal Rêber Apo ji mihamiyê xwe re got ku ji gerîlayên ê serê çar re bijin bila bi hawara gelê Êzidî ve biçin. Gelê Êzidî wê li fermanekê re derbas bê. Rûxmî mesela em bijin serokatî hişka dinê çaye Şingalê nedîtiye, hişka dinê Êzdî nedîtîne. Lê ma wisa fikiriye ku civaka Êzdî hew qasê fermana re derbas bûye. Dîsa wekî em bijin wê ferman bi serê wan de were wisa xwest em bijin şervanê xwe an jî milîtanê xwe bişîne çaye Şingalê. Lê ma vê re astengî çêbû em bijin çawa pêşmerge nehêla ku derbas bin gerîlayên HPG an wisa derbasî Şingal bin mudaxileyê fermanê kirin. Piştî hingê em bijin dîsa serokatî hevala hişyar kir her wisa got te ku biçin xwe bigihîne hawara civaka Êzdî wê fermanekê re derbas be. Rûxmî vê yekê jî em bijin hew qasî Rêber Apo mehne daye civaka Êzdî hew qasî dixwaze civaka Êzdî her wisa hew qas fermana re derbas bûye ew fermanê ku jiyan kirîn ew qetlîamên ku derbas kirîn bînê ser ziman. Serîdem xêrhatina we hemû kar dikin. Em wek Yekitiya Ciwanên Êzidî û wek Yekitiya Jinên Ciwanê Şengal em îro di vê dirê kom bûyne. Hedefa me a heke min vir kom bûyîn û heke min ser nîqaş dikin yek jî azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ev 24 sal derbas bûn em dikevine 25 salê heke ku Rêber Apo di nava zîndana Îmralî de berxwedaniyê dike. Sala 1999 15 Sibatê Rêber Apo dîl hate girtin û di şexsiyeta Rêber Apo de hemû gelên heke ku hişyar bûyîn û azadiyê dixwazin îrada wan û îrada wan dîl girtin di şexsiyeta Rêber Apo de. Xwestin îrada gel tune bikin î gelê heke ku Rêber Apo hişyar kirî ke Rêber Apo gotiye rabin Xwedê li nasnama xwe derkevin, Xwedê zimanê xwe, Xwedê çanda xwe, Xwedê li behweriya xwe û ola xwe derkevin û her wisa bila biratiya gela çê bibe û proja Rêber Apo ya heke netewa demokratîk ji vî tiştî tirsan û ji vî fikrî tirsan. Roja me îro û Erdogan û dewletê navnetewî dibêjin em ê vî fikrî tune bikin, em ê vê berxwedaniyê tune bikin, em ê vî gelê heke ku azadiyê dixwazê ê heke ku bi meselen bi fikrê me nameşiye em ê wî gelî tune bikin lê tune nebûye û ti carî tune nabe. Meselen wek jinên Êzidî ti carî me Rêber Apo nedîtiye lê berxwedaniya Rêber Apo di nava zîndana Îmralî de cesareta wî di nava zîndana Îmralî de û tekoşîna ew ye heke ku ew 24 sala bilind kirî em hêz û îradê ji wê berxwedaniyê dikirin û em jî li vir berxwedaniyê dikin em tekoşînê dikin û ji bilî Rêber Apo kesek ne ku xwedî hêz e xwedî îrade lê meselen Rêber Apo gote jin karê her tiştî bike û ke çend meselen serokên dewleta derketin heke ku çend însanê xwe zane bibîne fikir derê xistî lê ti carî meselen însanekî ji bo jinê ji bo azadiya jinê piştgirî ji bo meselen jinê nekiriye û negotiye jinê dikarî vî tiştî bikî dikarî berxwedaniyê bikî û binê çawa meselen xort karin binê çawa mêr karin berxwedaniyê bikin binê çawa mêr karin şer bikin binê çawa mêr karin civakê rêve bibin lê meselen tu jî karî vî tiştî meselen rêve bibî û heger ku em bêjin di nava partiya me de jinê cihê xwe nekirbe ê partiya me jî meselen demekî pir kurt ev tişt bela bûba lê meselen Rêber Apo got civak bê jin nabe partiya me jî bê jin nabe û meselen Rêber Apo dibêje peyveke Rêber Apo ya dibêje ez ji vê bawerim heke ku her kesî terka fikrê min da jin terka fikrê min nade jinê xwedî li fikrê min derkeve ji ber ku ew êşa heke ku jinê dît ew êşa heke ku jinê dît û di nava civakê de hate tevisandin û ku hate kolekirin Rêber Apo fikrê Rêber Apo bû dermanê jinê re fikrê Rêber Apo kir heke ku jin îro xwe nas bike îro jin zanibe heke ka meselen ça xwe bi rêve bibe. Ma wekî jin berî ku em vî fikrî nas bikin ti mafekî me di nav jiyanê de nebû. Ti mafekî me di nav malê de jî nebû. Jin zilam digot jin bes tenê ya malê ye ya karê malê ye jin. Ne dihêlan jin çe ji derve, ne dihêlan jin mafê xwe bixwazê. Lê îro piştî ku ev fikrê Rêber Apo ketî nav civaka Êzdî de û jina Êzdî ev fikrê ji xwe re hilgirtî, îro jina Êzdî karê bi kena serê xwe biçe mafê xwe ji dewleta bixwazê. Îro ve hêzê me yên eskerî bi navê jin hatine avakirin. Îro jina Êzdî karê çeka xwe hilgirê li hember dijmin bisekinê û jina Êzdî ev tişt kiriye jî. Wek mînakekî herî mezin dayî Gulê. Çawa ku di 3-8-2014 de şerefa xwe parast û çeteyên DAIŞ'ê kuştin. Çawa şerefên zarokê xwe parastin lê berî jî em vê dibêjin berî 3-8 heka ev fikir di nava me de heba û jinên Êzdî ser vî fikrî fikrê ku Rêber Apo çawa dibêje bila jin mafê xwe hemûkê bibe. Berî jina Êzdî nekarîbû silahê hilgirê, berî jina Êzdî ne bi silahê zanî. Lê em niha di vir de dibêjin bila dinya alem hemû zanibê. Heke di wê fermanê de em wek jinên ciwanên Şingalê, em weke dayikê Şingalê me bi silahê zanîba ew hewqas jinên me nediketin destê DAIŞ de. Hewqas qetilê am bi serê me de nedihatin. Ev ne rexmeke ku em bijîn bi ser serê me de derbas dibe û di her fermanekê de jin jî kole dibe û jin jî bindest dibe. Bi rastî piştî ku ev fikrê Rêber Apo hatiye civaka Êzdî, îro jina Êzdî xwe nas kiriye. Îro jina Êzdî karê bîjê telba mafê xwe bike, hestê xwe bînê ziman. Bes berî kitek qedir neda dijînê. Îro jin bi serbilindî bi vî fikrî karê jiyana xwe derbas bike. Komxebata me îro jî bi rastî ji me re yanî em bijîn wek ciwan ji me re pir giring e ji ber li heyva a dido de ye û li vê heyva dido de komplosa serokatî hate meşandin em bi rastî lazim em besa em ji vê qom yanî ji vê mehê re ne me got meheka pir giring e ji me re bi rastî weke meheka reş ji me re tê. Em êdî bes e yanî em ji vê tiştê re em bêdeng nemînin. Em bijîn em vê komployê vala derxînin. Yanî ke kî ke yanî hev em kena bijîn sala 25 sal in yanî serokatî li nava çar dîwara de. Yanî bi rastî em bijîn kî kes ji me yanî êdî ji dala wî be yanî em bijîn yanî pênc meh bîtir nikarî yanî li nava van her çar dîwara de. Bes ji ber serokatî yanî xwedan yanî hêz e û yanî fikreke wî paqij heye heqasê yanî li nêv van dîwara de yanî jiyan kiriye û xwe yanî yanî karî heqasê yanî berdewam bike jî. Bes û yanî û bi ser hemûyê jî de yanî civaka xwe jî û û miletê xwe jî perwerde dike. Û fikir jî re yanî bi rastî yanî fikir jî jî reşîn. Ne me got heqasê yanî em civaka me êzdî dibêjê şagirtê û şervanê Serok Apo em me ve hatin yanî dema em ciyê de yanî zarokên me ve hatin. Bes yanî ji bilî vê de yanî ji bilî şervanê wî hatîn eba me û zarokên me û xwişk û birayên me xelas kirîn. Fikrê ji me re anî, fikrê nêv civaka êzdî de bela kir û hat yanî fikir da me û yanî kir de civaka êzdî xwe ser vî fikrî perwerde bike. û yanî awa serokatî yanî em îro wek jin kan xwe li vê dirê em bên yanî em em bisekinin em dengê xwe bigihîne dewleta yanî heke ne ji serdema wî fikrî be yanî me xwe ser wî fikrî perwerde nekiribe îro me wek jin me nikarî em îro li vê dirê bisekinin. Piştî ke jinê ev fikir yanî li mejiyê xwe de daye avakirin xwe ser vî fikrî perwerde kirî nuha karê li hemberî dijmin şer bike ji ber ke jin bûye xwedan hêz bûye xwedan îrade. Li hemberî dijmin şer bike. Ev meha komplo meheke reşeş me re yek meha dito gelek meheke reşeş me re ku ev 24 salên serokin nava çar dîwaran de ev sala wî 25 tê dagirtin ku rast e Serok Apo nava çar dîwara de zindanê de lê hema fikrê wî ji dervey azad e. Fikrê wî ji derve gel azad dike, ciwana azad dike û ciwan jî bi wî fikrî gel ne bes gelê Êzidî. Hemû gelên min dest ciwan bi wî fikrî azad dikin û helbet wê serokatî jî nava her çar dîwara derînin ciwan her fikrê serokatî wê serokatî ji nêva çar dîwara derînin. Yani em weke ciwanên Êzidxan niha gelek ketîne ferqa wî tiştî de ke serokatî bûye stûna civaka Êzidî. Niha gelek ji ciwanên Êzidxanê nizanin ke dewleta Tirk jî dewranên serokatî godar dike hetanekî de didê dijî gelê Êzidî û dijî fikrê serokatî bi kar bînê. Niha jî li vê derê em wekû ciwanên Êzidxanê em ê xwe rêxistin bikin, em ê gelê xwe rêxistin bikin hetanekî de em. Serokatî nêva çar dîwara derînin. Heta negide em serokatî azad bikin, heta negide em gelê xwe azad bikin, em civaka Êzidî rezgar bikin. Em çend tişta hemû ji bin destê dewleta Tirk, ji bin destên dewletên navnetewî derîn em serokatî azad bikin. Niha peyveke serokatî heye dibêje me bi ciwantî dest pê kir em ê bi ciwantî dawî bînin jî. Niha jî em weke ciwan em ê serokatî ji nava çar dîwara derînin. Mam heval semîner û semînera komxebatê niha bi dawî bê her sê semîner û di vê di vê civînê de di vê semînerê de xuya bû heke ku ji bilî fikrê Rêber Apo tu çareseriya me dîtirê nîne û em jî dibêjin berxwedaniya heke me kirî ji vir û şûn de em ê ji vir û şûn de em ê tekoşîn û berxwedana xwe bi fikrê Rêber Apo xurttir bikin û xwe têde kûrtir bikin wek ciwan û bi vê fikrê em ê xwedê Rêber Apo derkevin û em ê Rêber Apo azad bikin û niha jî xelas bibe. Serkeftin ji hemû hevalan re û em dibêjin em ciwan em ciwan can fidayên Ocalan. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Navê min Ala Esend e, me ciwana me. Belê em wek Yekîtiya Jinên Ciwanên Êzidî û wek ciwan me kom xebatek îro li vê derê li dar xist. Ev tecrîda ku li ser Rêber Apo heyî ji ber wê ke em jî weke ciwan îro me kom xebatek li dar xist. Belê ev tecrîda li ser Rêber Apo heyî sedema vê tecrîdê ew e yanî Rêber Apo fikrekî azad da a giştî cîhanê bi taybetî jî civaka Êzidî gelê Şingalê fikrekî azad da vê civakê ji ber wê kê jî û bi tevayî cîhanê jî ev fikir da civaka. Ji ber wê kê jî ev tecrîd li ser Rêber Apo heye û dixwazin vî fikrî tune bikin. Ji ber wê kê jî Rêber Apo niha di hepsê de, di zîndana Îmraliyê de ji ber dixwazin vî fikrî tune bikin. Ji bo wê kê jî serokatî niha di hepsê de û ev tecrîd li ser Rêber Apo heye. Em weke jinên ciwan bi taybetî ciwanên Şingalê em ê xwedî di serokatî derkevin çi ji me bête xwestin em ê pêk bînin. Û em ê vê tecrîda di ser Rêber Apo tune bikin û heta Rêber Apo azad nebe em jî weke xelkê Şingalê em ne azad in. Heya Rêber Apo azad nebe çi jî ji me bête xwestin em ê pêk bînin.